Evruka demaku çend malbatên Kurd yên serekaniyê dirê dabûn bû vegera ser bajarê xwe tûşî hêrişekê hatine. Li gor zanyariyên destpêkî ew kesên ku hêriş li ser evan Kurdan encam dayn erebên hawirde ne. Ev malbat yên ku vedgeriyêne ser mal û halên xwe piştî çendîn salên awareyiyê dema ku geştin serêkaniyê çine malên xwe dibînin ku ereb di nav malên wan de hene. Diyar e çend çekdarên ji dêra Zûrê li ser motoran evên ku dîmenan da dibînin êrişî wan malbatên Kurd dikin. Ji bo ku şer mezin nebît, ew malbatên Kurd yên serêkaniyê û xudanên malên xwe careka dî ji bajarî derketin. Ev vîdyoyene ku hatine girtin dema ku ev malbatên serêkaniyê vedgerine ser malên xwe dibînin ereb di malên wan de ne da ku kêşa mezin nebîtin piştî hêrişa wan ev jî dîmenên ku ew çekdaran li ser matoranin teqeyê jî dikin da ku ev kêşeya mezin nebît careka dî serêkaniyê derketin. Evrika biryar bû ji koma 600 xêzanan diyara 420 xêzan ji wan vegerine ser malên xwe lê piştî derketina evê kêşeyê û aloziyê û pirizgirêkê di navbera هاوی او کشه از بحث کم چکدارن عربن به موتوران به چکان چوی نسروان کردین کو ودگر نسر مالن خو ودید او ظلامه اینا خارج اتومبیلاوی و حول الدن لیبخن دیاره بهرش و بچک الگل تاغفن او دیمنانه اینکو افریقیا هاتی نگرتن جارك دي يلا حرك يعني يلا بلفا هرج فيري تيتا داري خاندن جارك دي سواري وتون بلا خطبة ودردك هذا